Efrîna min, evîna min, rûnaya çavê min, bêhna jiyana min, deriya mala min, Efrîna min, tu bi ki ve çû? Bi teyr û bazan re çû. Jiyana bê te bextewarî ye Efrîna min. Belaya serê min çavreş û delala min. Hezkirina jiyana min ax Efrîna min. Dijmina em birin û firotin bi ser de em lal kirin. Navê me ji holê rakirin bangwaziya me kirin. Navê me ji holê rakirin bangwaziya me kirin. Êşa me vekirin çeteya şerê me kirin. Em di xwînê de gevizandin ax Efrîna min. 366 gund talan kirin navê xwe lê kirin. 28 ê sala 2008an de êrîş kirin, 58 roja berdewam kirin. Agirê xwe lê bilind kirin ax Efrîna min. Agirê xwe lê bilind kirin ax Efrîna min. Merheba pelê me în çûne çi dikin çi nakin. Like û îştirakê ji bîr mekin ser qenetê Encûm Efrîn. Em pir ji we hez dikin like û îştirak ji bîr mekin. Ser vê qenetê jî mutebea kin û ji bîr mekin eva êşê Efrîn êşê gelê me ye.